Guhdar û şopînerên Rêbaz News bo gengeşekirina vê mijarê, niha em ê berê xwe bidin ba peyamnêrê xwe Berzan Hisên li Girkê Lêgê. Dem baş Kek Berzan. Kek Berzan eger ti zanyariyan derbarê vê nûçeyê bidê me û şopînerên Rêbaz News çi zanyarî li ba te hene? Belê Kak Elî dem baş. Beriya di rojava saziyên ewlehî yên ku girêdayî bi PYD ve dest danîn ser sayloyên Qamişlo û helbetê çendekê ku nêzîkî Hesekê bûn. Di van sayloya de wekû ku em dizanin hemî werzên zivistanê wekû genim û ca û van tiştan tê de tê dabînkirin û ev saylo jî di wekû aşan e. Ev aşê hana jî Ard didine hejmareke mezin ji firneyên ku di Rojavayê Kurdistanê de di encama ku dest danîne ser helbet desthilata Sûrî jî ew ard yan ew genimê ku di hundirê wa soyloha de ev ev çend çend heftîkek bûn bi rastî jî hindkayî pêre tê de ji ber ku hê di dema havînî de Hejmareke mezin ji wî genimî derbas kiribû di herêma Tertûsê û Ladiqiyê de û Ceblê derbas dikire wê derê de. Dabînkirina nanê xelkê di Rojavayê Kurdistanê de jî ez dikarim bêjim kete metirsîka mezin de û helbet zêdeyî 42 nanxaneyan yan nanpêjan di Qamişlo de hat rawestandin, çendek di Çelaxa de û Girkê Legê û diyê Dêrikê de. Belê. Kak Barzan hat cem we bêjin li Girkê Legê li Tirbespiyê li navçeya we Nan çawa ye? Rewşa nan çawa ye? Xelk çawa nanê xwe dabîn dike? Çi zehmetiyên wê hene? Dabîn, dabînkirina nan kak Elî, helbet nanê firneyên dî yê ku em dibêjin nanê stûr ew ew bû yê ku desthilata Sûrî ku dabîna ard dikir dida wana. Dehmek hebû li ser wî wî ardî. Tona wî ardî di firoşta welatiyan bi 300,000 leyreyê Sûrî yanî çuwalêk yê ard dihate ser 3000 leyreyê Sûrî wekû demekê bi jê bû wekû çawa ku dema mazotê jî dikir di şewitandina wê neda. Lê ji wê demê ve ta îro roj ber ku hate sekinandin bi rastî jî yanî bû wekû krîzeke li ser nan di bajarê Girkêlegê, Çalaxa, Dêrikê, Terbespiyê ta ku gihişte Qamişlo. Helbet dabînkirina nan bi rastî jî dibê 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 pirsgirêkeke mezin li pêşiya welatiyan. Baş e Kak Barzan, li gorî çalakvanan her kîskê ard bi 63,000 lêre rêberiya PYD difiroşê nanxaneyan yanî ev bûye sedem ku em bêjin rejîma Sûriyê ard rawestandiye li ser nanxaneyan? Na, ew dibê dibê wekû çi kak Elî? Yanî ji ber ku tabînkirina ard nema tê ku wan dera, xelkê di sûka reş de ji xwe re ard dikirî, tabîn dikir, carna car caran ji wa re ji derve jî dihate, ji derveyî Rojavayê Kurdistanê dihat, carna ji Başûrê Kurdistanê dihat, ji Kurdistana Iraqê yan carna ji wa re ji Tirkî dihat, ev nanxaneyên Yê ku diyê ku em dibêjin firnê Alî. Eme êdî kekê Elî ji ber ku yanî rejîmê ew dehm li ser hilandiya helbet ard yanî wê biha bibê li devera de bekî ne ku bigihê 63,000 a ne dûre bigihê heta 70 hezarî jî werê firotin yanî careke dî ez tekîd dikim di sûka reş de. Kak Barzan yanî em bêjin li Cizîrê Sawam'ê Qenaswês hene li Qamişlo ne. Ya dî jî Til Elo wana heye em bêjin yanî ê tê bîra min. Wate li gor van çalakvanan niha PYD bi giştî disê xwe daniye ser van sayloyan aşê ard yanî çawa? Yan hevbeş in ew rejîmê li gor zanyariyê te? Tavêk tavêk êdî tiştek têkes bibe ji aliyê Rêveberiya Xweser ve bê nû ku dest danîne ser nehatiye kirin bi rastî ve. A di duê desthilata Sûrî jî tavêk êdî tiştek daxuyanî nederxistiye sebaretî ku Van hêza ku dest danîbin ser van sajoyan lê heman wextî de yanî agahî digihine dest me ku yanî dezgehên ewlehî yê ku girêdayî bi Rêveberiya Xweser ve yan Rêveberiya ya PYD ve ew kesana ke pastî dest danîne ser sayloyê Qamişlo bi taybetî ê Qamişlo û ê Til Elwê. Kak Barzan îro em bêjin îro nan kîs yanî ji bilî nanê stûr kîskê nan li girkêleke wana bi çiqasî tê firotin heger hebê? 1500 ta 2000 lêreyê Sûrî. Car caran bi 1200 î jî dabîn dibe lê bêhtirê wê nake bi 1500 û banî de tê dabînkirin lê li Qamişlo bi rastî pirsgirêka nan qêrîna ku li ser nan tê danîn bêhtir e ji Girkêlegê û ji Dêrikê û ta Tirbespiyê jî. Yanî qêrîna mezin, krîza mezin di Qamişlo de ye kak Elî. Baş e eger niha wek ku hatiye li çalakvanan gotiye eger rejîmê ard. nema dabeşker li ser nanxaneyên em bêjin Cizîrê wê çi pirsgirêk çêbê? Ev dimênê ji ber ku hejmarek mezin ji rêxistinên mirovî yê navdewletî bi rastî ew tabînkirina ard dikin di gelek nanxaneyên ku di Rojavayê Kurdistanê de wekû ku zanyariyên destê me de zêdeyî 24 nanxaneyan di herêma Aliyan û ta dikeve aliyê Dêrika Hemko de ev rêxistinên mirovî tabînkirina ard dikin ji wana re û bi buhayekî bi nirxekî pir arzan jî didine xelkê. Yanî ew jî tê xwestin ku bîn û ev rêxistinên yanî navdewletî yên ku yê mirovî yên ku piştgêriya ard dikin û divê radeya bêhtir ji ard bêhtir bikin li ser wan firina ta ku tabînkirina nanê xelkê ku werê kirin. Di vir de vêca ez dikarim ez tişkî bêjim ku welatiyan jî ew amadekariyê xwe ji dema havînî ve nekiribûn yanî mixabin ku tabînkirina genim li cim wa hebe sibe ku bikine ard ji ber xwe ku bibê wekû qûtê wa û zarokê wan e. Belê Berzan Hisên Peyamnêrê Rêbaz News ji Girkêlegê gelek spas li ser zanyariyên te.